Belê Îman, wekî we jî behsî kir duyemîn roj ku korbenda di navbera Tirkiye, Herêma Kurdistan û Iraqê de berdewam dike. Îro jî nêzîkî 200 kompanî niha li vê derê ne û hevdîtinên dualî pêk tînin. Taybetî di warê pîşesazî, avahîsazî û binesaziyê de dixwazin kompanyayên Tirkiyeyê dixwazin ji Herêma Kurdistanê zêdetir çalaktir bibin. Di vê çarçoveyê de jî hevdîtin têne kirin. Wekî we jî behsî kir di sala 2020 de û her wiha Di sala 2019 û 2023 de Tirkiye dixwaze di warê bazirganiya xwe ya li gel Herêma Kurdistanê taybetî zêdetir bike û tê armanckirin ku ew yek ji ser 20 milyar dolarî de zêdetir bibe. Îman ji ber vê hindê jî duh jî dema ku me bi rayedar û karsazên Tirkiyê re diaxivtin digotin em di her warî de hem di warê deriyê sînorê de hem jî di warê enerjiyê de û di warê bazirganî taybetî jî di warê gelek mijarên din de jî dixwazin berhemên xwe li gel Herêma Kurdistanê zêdetir bikin. Man mêwanekî min heye, ez ê mêwanê me bipirsim karsazê Bakurê Kurdistanê û her wiha Serokê USİAD'ê yê Stenbolê mêwanê me ye Nizamettin Acar em ê ji wî bipirsin ka gelo rewşek çawa tê xwestin. Birêz hûn bi xêr hatin bernameya me. Em dixwazin vê bizanin ew korbenda ku wê sê rojan berdewam bike çi tê armanckirin? Taybetî kompanyayên Tirkiyê wê rojên pêşiya me de çiqas berê xwe bidin Herêma Kurdistanê, çi tê armanckirin bi wê kormendê em ji ber bixwazin. Belê, berê her tişt ser çava hatin. Ev korbend weke we gotî sê roja dewam dike. Teqrîben ji Tirkî 120 kompanî li vê dirê cihê xwe vekirtina û nêzika 80 kompanî jî ji Herêma Kurdistanê û timamê Iraqê û ji dewletê dî hatina. Bi vênakê hedefa yekemîn ya mezin ev e ku ticareta navbenda taybetî navbeyna Kurdistana Iraqê û timamê Iraqê bi giştayî zêdetir bibe. Hedefek ya mezin hikûmeta Tirkî jî ev e ku hecma ticareta xwe bi Tirkî re bixê 20 milyar dolar. Yani hedefek ev hedefa hikûmetê ye. Hedefa reîs e yani. Ji ber wê yekê heta meha şeşa teqrîben 11 milyar dolar pêk hatina. Fakat hêvî dikin ku bigihê wê hedefê. Ev jî wê bê gavek ji ber ku ew hedef were girtin inşallah. Kastamonu bajarekî qedîma ê Tirkî fakat ji aliyê senayiyê ve me xwest em bala timamê însanê me ê ku ê taciran bikişêne vê dirê ji ber ku senayiya vê dirê ji axlebe ser berhemê darî gelekî meşhûr in. Şirketê ku hatine ji hemû sektora şirket hatina. Yani sektorê ê senayiyê timam ez karim bêjim hatina. Ez hêvî dikim ku gelekî hecma ticaret wê zêdekî navbeyna Kurdistana Iraqê û timamê Iraqê û Tirkî de inşallah. Gelek gelek spas dikim. Serçav. Belê Îman wekî ku mêwanê me jî behsî kir di şeş mehên boriyên sala 2022 de hecma bazirganiya di navbera Tirkiye û taybetî jî li navbera Herêma Kurdistanê de 11 milyar dolarî derbas kiriye û Herêma Kurdistanê û Iraq jî welatê sêyem e ku herî zêde bazirganî pê re tê kirin û welatê yekem e ku jî herî zêde li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê avahî tên kirin. Ji ber vê hindê jî karsazên Tirkiye ewqas giringiyê didin pêwendiyên bazirganî li gel Herêma Kurdistanê û îro jî wekî me got nêzîkî 200 kompanya û 80% beşdarên vê korbendê jî ji Herêma Kurdistanê ne û saetên pêşiya me de jî vê hevdîtinên dualî berdewam bikin tewahiya rojî piştî vê ku ew hevdîtinên dualî bi dawî bûn jî tê çaverêkirin ku di navbera wan karsazan de rêkeftin jî werin îmzakirin û di dawiya rojê de jî wê bi plansazî bê kirin ka rojên pêşiya me de salên pêşiya me de wê derbarê li ser sînorê li ser deriyê sînoriyê İbrahim Xelîl wê çi rêkeftin werin kirin yan jî wê ji bo asayîbûna derbasbûna karsazan wê çi karûbar bên kirin wê ev mijar ji werin nirxandin di wê korbendê de û sibê jî wê ev korbend berdewam bike Îman.